Hatinawa buka, dua rizqê we buka. Ser çava îzzetê jî pîrozî gurî. Maşallah xêr e zaf e û em tên xwedanê me ye. Em her sal tên debîha li ber dikujin. Em eşîra Xana Sohrê. Eh maşallah xweş ye û Xwedê bike tim we xweşî bê Êzîdxanê hem wê bistrînê wê derecî û Elmanya hem we bistrînê xweş ye û dîlanê dikin û xwe kok dikin û xwe çon û cilkê spî niha li xwe dikin Xwedê heye xweş e ber cemayê û xwarine zehv e û goştî zehv e û xêra Xwedê hûn bendevî heser cî dikin a Xwedê bike tim ho xweşî bê û Êzîdxanê hem we bistrîn xêr diqencin gelekê min kêfxweş in. Erê Xwedê gelekê min kêfxweş in vê cemayê. Xwedê bike her sal xweşî wê. Me wê zîndxanê hema re û hema bistrînê û dost û guhdare we jî. Xwedê em dibîn Xwedê me bistrînê û wê destê DAIŞ bînê û Xwedê ê zîndxanê hemê bistrînê û ser bêxê û eh duahê diqencit in. Dilhilînin em kefat ku tên e xweş ye. Gotê roja xweş be nexweş mede. Erê xweş e heke bihar bê xweş e keskî heye teswîra digirên devîha ser cî dikên Xwedê heye xweş e Xwedê we bistrînê we bi ser bê êbî Xwedê em û eyaletê xwe hatîne û çadireke mezin me vegirte û koçke û mêr li çadirê deyne û em li koçkê deyne û devîhê xwe ser cî dikin û berê biraştin xwarin. Xwedê bike tim hebe û tim xêr hebe. Ew hemû pîrozî dike. Ayê Zîdxanê hemû pîrozî dike. Xelkê Sinûnê me Elyas Esaf Ehmed ez jî Heskî me em xêr hatina we dikin berî hemûkê qenatê we dikin. Em ziyareta me ya amete na Êzîdî hemû ka ya kel kê dirê bê ê qibletê bê şemalê bê ê xêr der bê ê welatê xerîba bê. Em xêrhatina hemûka dikin û ziyareta hemûka qebûl dikin û ziyareta me hemûka ye û îda hemûka pîrozî dikin û a we jî û a alemê hemûkê ye û firq nîne firqa ziyaretên me nîn niha em li ber Şêx Mend in. Şêx Mendekê li el qibletê, Şêx Mendekê li ber Şerfedîn, pişt Şerfedîn bêgunha li wê derê nîvê ê alemê bi tirk girtin ho di paşvan li wê derê bin. A. Gelek îro nehatine duh maşallah gelek û zeh bû ziyaretek meqbûl e û em rê û rismê xwe bernadin înşallah heta heyata me heye em ê li ser van rê û risma bûn û êne ziyaretê xwe mezarê xwe û em ê xweşiyê kin înşallah Xwedê xweşiyê bide me guhdare wê zîde têk da û Rebbil Alemîn xweşiyê li Iraqê hemû kê bike li hemû cîha li hemû edyana yanî weke gotî hemû medheba û me jî guhdara. Û bike herdîm em yek û du bi saqî bi silametî bin û bi xweşiyê de bibînin û ziyareta bibînin û tiştê pîroz bibînin. Wekî me dawete kiriye. Wekî mala me dawete kiriye ke em bîrin Êzîdî lek bi hewyan û kêf û hişk û bê mişkil û bê virde wê de û tên ziyaretê dibin û bi şexs û sehabê dixwe û îhtiramê dikin a yek û du ba yek û du rûnîn niha me çil bin van çadire de rûnîn kir têm 50-60 zilam her çadirek ji van Her ava nêk ji van tî di rûniştine bi gala gala xweş û bi ihtiram û biratî min li bayek rûnîn. Em li rojê di xwe digerîn. Em li dema xwe digerîn heke em yek û du bi xêr û xweşî bibînin û bi kêf û em bêne ber ziyaretê di xwe û em van teqalîrê di xwe naterikînin mehma yekûn yanî. Î minasiba wextekî biharê xweş a vê mehê û ji vê serê vê meha çû heta bi serê vê mehê ev wextê ê ziyareta ye ê xweşê cewî xweş a. Ne germ a gelek te haciz bî û ne cemed a. Ev wextekî minasibî xweş e, îspeh ye, keskî li erdê heye, gul û geya heye, maşallah kêfa me tê, wişê zilama ve dibê pê re, ke zilam tiştê xweş bibînê, wişê zilama xweş dibê, kêfa zilama tê dinyayê. Ez bo ekê min girtî 10 roja cemaya ziyaretekê ba a şexsekê ba em biçûana gelek xweştir bû. El vî wextê li wextê biharê keskê heye û daret kesk û wişê alemê vekiriya û. Heweke ê te bin. Ji me hemû re ev şereftir û çêtir e. Pa hinek wê ên zilam ji ber ve heyv dike bi Xwedê. Xwedê gunehe derbasî heke weke berê be gunehe derbasî ziyareta bi wan e. Derbasî mezar bin ziyaretî bin. Xwedê gunehe hinek. Xwedê zilam hineka dibîne zilam ji ber ve heyv dike. Xwedê xwîşka min heçê şîreta zilam me bigire yek şîreta yekê nagire bi Xwedê niho zilam min keça xwe nikare. Kes min gote keça xwe ho me gote bije pa bûka te xwe ye. Ke min gote bûka xwe bije pa jin bira te xwe ye. Hê? Yek bi yekî teqrîben nikare. Dinya bûye hurrî ye bes bi Xwedê me divî em çêtir bin û cilkê bijwînit paqijin spî êd êzîdîtiyê li ber me bin kem hane şosi sehabêt xwe. Îdê li we hemû pîroz dikin. Çend êzîdiyet alem hemûkê pîrozî dikin.